Piştî 11 mehan ji revandinê jaliye çekdarên peydê ve Welatiyekî Kurd jêşînên herêma Efrînê Rojavayê Kurdistanê roja yekşemê 7 Adarê 2021 hate serbestberdan. Li gorî malpera Ark News balavkiriye ku Aslan Reşo da diyarkirin ku birayê wî neşet ji beriya 11 mehan ve li taxa Şix Maksûd ta Helebê hatibû revandin û roja yekşemê 7 Adarê jî serbest hate berdan. Derbarê sedemên revandina wî Reşo anî ziman ku tomata mîtê Tirkiyê li ser hatibû sepandin jê re digotin yên weke we Efrîn Firotna. Reşo her wiha tekez kir ku piştî birayê wî neşet ji ber zordariya grûpên çekdar yên Efrînê Reviya û berê xwe da Helebê cariyê çekdarên peydê ve hata revandin ew tomata dûr jî rastiyê li ser sepandin. Aslan Reşo ji gundê Hesendêra yên navçeya Şera ye temenê wî 36 salin. Bavê du zarokan e.